Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM, xelekek nû ji bernameya pêvajoya koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me yê vê xelekê kurê bajarê Dêrikê Doktor Xemgîn Hesen wê ji yaban mêvanê me be. Dema te xweş be Doktor Xemgîn tu bi xêr hatiye bernameya me. Êvar baş û gelek spas. Spas. Destpêkê pîroz be bawarname û serkeftina te bi hêviya serkeftinên din. Tu sax bê. Spas. Doktor em destpêkê em berî ku em behsa serkeftina te bikin û bawernameya te ya doktora, destpêkê dixwazim tu hinekî bi kurtasî behsa xwe bike, behsa jiyana xwe bike li Sûrî, behsa bajarê xwe Dêrikê bike. Ez Xemgîn Fadil Hesen navê min û ez ji gundê Girbalat im ser hudûdê Iraqê ji mentiqa Dêrikê. Belê. Û û xwendina min ewila sala heta senewî bi Dêrikê bî senewiya Yusuf Elazmê û ez mala me bi Girbalat e û gundekî kiçik e ne gundekî yanî wek bêjî gundekî ser hidûd e kiçik e ehlê wê kurmanc in kurd in. Belê. Em piştî xwandina bekelorya ez neqilî me Şamê min sêdele xwand û piştî sêdele min ser îxtîsas qedimand îxtîsas dibêjine tetbîqanat heyewiyê û biyolojiya cuzeyiyê. Taban vê îxtîsasê de carnê tilab tilabê dixericin diqedimînin ser û xêla li va taliba sê çar taliba bes dibin û ez yek ji va çar taliban bîm vî îxtîsasî de. Dijne de teqanet heyewî ye. Piştî min xilas kir ez hatime Yabanê doktora. Belê, berî ku em herin Yabanê, em hinekî li ser erkê te, karê te li Şamê. Li Şamê bi fetra ewilî, fetra xwendina seydelê bî, her pênc salê ewilî. Vê fetrê de xwendina camia adî bî bi hevalan re, kuliyê re. Bes vê fetrê de jî piçekî zehmet bî. Havîna meselen ez dişixulîm demê demê dîtir demê dewamê ez çûme dewamê ez me me dixwand. Piştî xilas bî merhela merhela bêje bêje yanî gelekî ferq kir ew merhela majestêrê bî. Merhela majestêrê hinga em qedimandî em ketine yanî wek tu bêjî rêya behsa ilmî de û mewdûa me îxtiyar kirî mewdûeke tibbî bî ser xelaya ciz'iyê û vê mewdûê re em me karî meselen em em hinek ebhasa çêkin û em bineşirînin û vê vî behsî de me muşareke kir hinek mutemerat nîva Sûrî de san ê mutemerê Neqabet Seyadilê Dîmeşq Mu'temerek Camea Qelemûn bî El-Xassa û Cameet El-Endelus El-Xassa û Cameet Heleb yanî va camea de me me karê muhadarê bidin ser behsa me çêkirî û taliya merhela macistêrê de me me ser qedimand wek bêjî me'rad hebî me'rad El-Basil El-Îbda Wel-Îxtîra vê me'radê de me me behsê xwe qedimand esas tişteka nû ye Sûrî de. Û merteba sêsê derket û caîze dane me û tekrîm kirin esas ino ev behs behseka nû ye û mumkin bi biseclînê ke beraet îxtîra bes nekemilî liesef yanî û xîlal vê fetrê de me behs çêdikir nîva Camiet Dîmeşq û hey'a dibêjin Hey'etê Teqane El Heyewîya Û piştî ev xilas bî ez hatime vê. Belê tu behsa vê lîkolîna xwe bik a ku tu li Şamê a Basel a afirandinê te wergirtiye, ew çi xelat bû û çi lîkolîn bû? Li ser çi bû behsa te? A li ya me'redê. Belê. Ya me'redê ew jî wek tu bêjî be îbda wel îxtîra muxterîîn yanî her salê çêdibê teqrîben ev be û sala me qedimandî ser teqrîben 2017 bî me'rad me'rad Dîmeşq Duwelî çêkiribîn û me'rad nîva wê me'radê de me'rad îbda wel îxtîra. Ino her her ser mustewayê Sûrî her meselên yê fikre hebe yê îxtîraat hebin diqedimînin. Teqrîben 700 bîn muşterek wê salê de û caîze çekî bilind bîn yanî bi wextê de teqrîben teqrîben bi hidûdê milyonê bî milyonê Sûrî bî û merteba ewilî hebî û duwê hebî û sê hebî û mertebê dîtir jî hebîn ew jî kerimandin. Fe Behsê me ser xelaya cez'iyê bî wek dibêjî ino terîqeke nû bî ino mûhim karê va xelaya ew vê tiştê meselen istismar bike bi mecalê sihî de û vî behsî de çiku me karî em bineşirînin ji derve ji derveyî Sûrî yanî bi mecelê mecelekê alemî de dibîne de International Journal of Stem Cells Merteba sêsê dane me û em tekrîm kirin bi hefla hefla nîhayî de. Pir baş e. Wezareta Xwendina Bilind ya Hikûmeta Sûrî minha xwendinê ji we re terxan kir gelo yan Zanîngeha Tokyo li Yabanê ji we rê kir? Teqdîm wek dibêjî mechûd şexsî bî ne eleqa hikûmet Sûrî jê nebî çiko piştî em xilas kirin me firset gerandin û ez îxtîsasê xwe ji derve bikemilînim û wek vê minhe hebî ev minhe hikûma Yabanê didê tilabê Sûrî her salê didê deh tilaba meselen 500 hezar 2000 diqedimînin Tasfiyat çêdibin, çend merhele sê çar merhele ne û xîlal van merhele le muqabelat hene ya taliyê muqabela sefara Yabanê re û talîkî ewraqa dirêkine Tokyo û heke qerirî hikûma Yaban temwîlê didê ser dîrasa miho dîrasa merhela doktora meselen. Belê. Xîlal sê sala sê sala û nîva teqrîben heseb mû çiqasî xilas dike yanî. Fe minha min hemî ser hikûma Yabanê bî ne hikûma Sûrî bî. Baş e. Destpêka te li Yaban çawa bû? Çi zehmetî hatin pêşiya te? Çi kî alîkariya te kir dektor? Wellahî wek tu bêjî alîkarî Çiko Yaban teqrîben sîstemê wê û munezematê wê piçekî munezem in fe piçekî umur misehel in ya ku tu bêjî meçhûd şexsî bes wek wek miho miho bêje xortekî kurmanc vê dê heye ez ewile hatim teb'en medîneka dî ye û doktor Rodî yanî gelekî tehiyatê xwe jê re dirêkim hevalekî gelekî baş û doktorekî pêşiya min bî Hatibî vê dê pênc sala mabî fe nesaih didane min meselen tê çawa bikî, te çi bêjî, te çi bişuxulî, tê ha ji va va niqata hebî. Zehmetî ekîd hebîn çiko wek tu bêjî hacizê luxa hebî, luxeta yabanî gelekî sab e, adatê wa muxtelif in temamen ji adatê me, nîzamê heyata wa muxtelîf e. Fe piçek suubat heta meselen Teamule bi êşim hûn meztir re meselen bi profesorê camia de teamulê xas hene. Tiştin wek dibêjî hesasiya carna hene divê miho ha jî hebê. Ne weke ne weke sîstemê me ne. Divê miho va tişta muraat ke ev tişt gelekî fetra ewilî de tesîra wê hebî yanî. Belê, em ê bên aliyê xwendinê çi ferq û cudahî di navbera xwendina te li Şamê, li Sûriyê û li Yaban? Li Şamê wek wek em zanin yanî îmkaniyat mehdûd in û tulab bi şekil am gelekî diezibin heta meselen tu ey behsekî ilmî çêkî ezab gelek tê de heye lêno Mewad ne mutewafir in, ecîze carna sekinî ne. Fe beynema li Yabanê piçekî wek tu bêjî ekîd ferq gelekî heye yanî ecîze hene meselen bes û doktor meselen profesor yanî sîstemeke wa sîstemekî muxtelîf e yanî niha meselen saet yekê êvarê ye vê dê doktorê min meselen profesorê min hê mekteba xwe de dişuxilê yanî meselen saet nehê sibeyê tê saet yekê dimîne heta yekê êvarê. Sîst yanî eqliya wa muxtelîf e bi şoxul de. Fe mo diellimê, mo ji wa diellimê, mo sîstemê wa diellimê, çawa dişoxul in, çawa difikirin. Ev tişt gelekî muhim e yanî. Û ekîd doktorê Şamê jî, doktorê Şamê jî gelekî muhim bî bi fetra doktora li macistêrê de dibijnê de doktor Mecd El Cemalî, taban niha reîsê El Hey'a El Ulya lil Behs El Ilmî bi Şamê de. Taban gelek gelek fedla wî jî hebî û gelek tewcîhat gelekî taze kirin. Fe doktorê Sûrî jî û doktorê Sûrî de jî. tesîra wa heye û doktorê vê de jî tesîra wa heye. Bes her yekî nîzamekî muxtelîf e û nîzamê tefkîr muxtelîf e yanî. Baş e. Doktor em ê bên ser nameya te ya doktora, naveroka vê nameya te çi bû, giringiya vê nameyê? Ez teqrîben îxtîsas wek dibêjî dibêjinê de Medical Biotechnology ew teqanat heyewîya tibbî ye û kuliya vê de dibêjinê de kuliya Dirasat Ulya camia dibêjin camiet Okayama Okayama ew jî medîneke nîva Yabanê de teqrîben. Belê. Vê îxtîsasê de mewdûê me xiyar kirbî ew jî ser seretanê bî. Çawa çawa meselen seretan çêdibê, tetewur dibê ji merhela tebîî li merhela xêr tebîî. Ev behs me me çêkir ser heywanatê tecrûbê û hinek tecaribê mexberê de. Û me karî meselen netaijnê baş hebîn yanî û ev netaij me neşirandin û niha hinek hene wek tu bêjî qeydê neşir in. Me em dirêk neş mecelle mecelata re û em carna meselen mutemerat hebin weke mutemera mutemerê Cemîye Emerîkîye li Ebhas Seretan û Cemîya Yabanîye li Ebhas Seretan ev cemî meselen carna mutemerat çêdibin em muhadera didin ew Em em behsê xwe şerh dikin bi bi fetre yanî bi bi feqa feqerat muheddede yanî. Pîroz be nameya te ya doktora. Ti sax bê. Ev behs teqrîben sê sala ma. Xilal vê sê sala teqrîben yanî wek tu bêjî ferqa vê dê jî ino ferîqeke behsî hebî. Yabanî tê de bîn, Sînî tê de ne û hinekî Misirî tê de ne û hinekî mesela ji Bangladeş tê de ne û ez jî nê Fuad e me. Vê grûbî teqrîben me teqrîben ser 15 behsa re xîlal va sê sala me neşirandin. Navê me va behsa de ye û sê sê wek dibêjî eqsamê ji kitêba ew jî xisûsî ji ser seretan û xelaya ciz'iyê ew jî niha qeyd el muracaa ne. Înşallah werin neşirandin. Pir baş e. Doktor Xemgîn, helbet kesên din li cîhanê lêkolîn li ser xeleya ciz'iyê ji bo nexweşên penceşêrê çêkirine. Gelo çi cudahî di navbera projeyên wan e, projeya te çi ye? Xeleya ciz'iyê wek bêjin mewduekî gelekî muhim bî inga sorî in wek wek hate gotî ino mo karê hinek êşa pê îlac bike. Bes caniba dîtir jî ev ev caniba îlacî ye. Canibeka dî heye ew canibê seretan dimnis yanî nîva seretan xwe de ev xelaya dihewilin ji merhela tebîî dibine xêr tebîî dibine seretan. Ev ev xelaya gelek tesîra we ser heye bi heys ino tu çi dermana bidî bi Tu bidî merîdê selatanê meselen îstîcabe nabê. Çiko ev xesasê wa yanî wek dibêjî gelekî xurt in yanî heta no tu ededê wa yanî ew meselen piçek hebin meselen 10 bin 20 bin karin selatanê careka dî çêkin. Ji bo lê heta piştî meselen cîraheta ji bo meselen ew heta mo dermana bidê mumkin meselen seratan fetrekî herê Bes dîsa divegerê. Fe xilal meselen ev vegerandin dibêjin mesûl e ser wa tiştekî dibêjin xelaya ciz'î ye bes seretanî ye. Fe dîrasa me yanî ya ya diktora ser vê vê new'ê bî û û û me dihawilandin em em çêkin. Em yanî xelaya tebîî ya xelaya ciz'î ye carnê em îlac dikin ew didine didina bi fetra yanî meselen Halê sihî de muhedded me hawiland em va xelayê tebîî bixine xelayê seretanî. Belê. Doktor ev afirandina te heta çi qonaxê alîkariya nexweşên penceşêrê dike wek derman û saxlemî? Heya çiqasî alîkariya wa dike? Hela wek tu bêjî behsa ilmî de behsek tenê nikare tiştekî bike. Ve her behs jî ew jî weke blokan e, xanî ava dikin. Fe behsê me jî wek dibêjî blokek ji va bloka ye, melûmata didê biheys ino bi nîhayê em bikarin tiştna bihedidînin, îlacatna mumkin terîqeke muhedded hebe, sewan îlacat bin ew meselen madê muhedded bin, tesîrê ser va xelaya bikin. Heyz bi nihayê em bikarin meselan seretan îstîcabe pêtir bike. Fe ev behs yanî wek dibêjî diesisînî ji tiştekî re û inşallah meselan her heke hate kemilandin fe mumkin melumatê pêtir bide û tiştnê nû werin pêşiya miho. Tişteke meselen heta bi xilalê behsa doktora de me terîqeka nû derxist. Ev terîqa nû çiko nû ye? Me seciland esas ew me qedimand ser tescîlê esas berayet îxtîra vê dil Yabanê bes ew jî qeydê dîrasê ye teqrîben salek heta du sal dixwaze heta qarar jê re werê. Bes yanî bi îtîbarê nû tişteka nû ye fe mumkin meselen Wek dibêjî ino musteqbel yanî îmkaniyat musteqbel de hebin ino tewesû bê û bê îlacat yanî. Baş e. Doktor te behs kir ku heta aniha te zêdî 15 lêkolînan çêkirine. Gelo ew li ser çi ne? Ser nefsê nefsê fikrê ne û nefsê îxtîsasê ne. Hinek hene meselen wek dibêjî muraceat in. Heys ino niha niha milkûydê ne. Meselen yek hebî wek dibêjî esasiyat teqrîben 15 ne. Hinek hene muşterek in bi ferîqê şixulê vê dê re. Sewan hevalê meselen yabanî bin wela misrî ne heta û heta doktorê me jî yanî. Bi şekil esasî direkizînê ser xelaya ciz'î ya serataniyê. Ev xelaya çawa mesela yek heye seratanê sedî. Yeka nû heye niha ew jî qeydil muraca ew jî seratan benkiryas. Her yekî wek dibêjî canibekî dihedidînê û munaqeşa vê vê dike teqrîben û fekê meselen çawa çêdibe. Taban çawa çêdibe ew jî îxtîlafat hene. Hesab hesab new'ê seratan û hesab bîa ya seratan tê de ew ev xelaya tê de. Fe teqrîben wek dibêjî ev em hemî ev behs ser vê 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 fikrê diesisînin ino ev seratan çawa çê dibe. Fe û tewesû dibe. Wek dibêjî aliyatê wê muxtelîf in, aliyatê wê gelek hene. Çawa îstîcabe dike yanî wek yeka hebî ew jî tilabekî vê dibî em jî muşarik bîn tê de ino çawa seratan îstîcabe dike di dermana di derman ew derman adeten yek û yek didine merdê seratan sewanê dibîjin merd seratan sedî wala seratan el-kebed Ev dîrasa ew bi wek dibêjî kombîne yanî her duk hev re bi terakîz muheddedê çû mumkin tesîrê wa ser ve xelaya hebê. Belê. Berê em navberekê bistînin çi di bala we de heye hîna win lêkolîna li ser çê bikin gelo dîsa wê li ser penceşêrê be li ser seretan be? Niha bi îtîbara ino merhela doktora xilas bî fe merhela dîtir merhela û jî Merhela ebhasê ye bes wek dibêjî merhela cemekî dî ye û dereke nû ye. Ew dere ser vêca madde wîrasî ji xelaya serataniyê direkizînê ser madde wîrasî û texeyuratê wîrasî çêdibin ser xelaya serataniyê. Belê. Fe înşallah belkî ya were ev ev îtîcah bê yanî. Baş e, serkeftin doktor em ê navberekê kurt bistînin û vegerin pirsê xwe. Careke din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM di vê xeleka nû ji bernameya pêvajoya koçberekî. Mêvanê xeleka me Doktor Xemgîn Hesen ji Yaban me re ye. Careke din tu bi xêr hatiye Doktor Xemgîn. Ser xêr Şeva. Spas. Doktor eger hûn behsa xelata xwe ya dawî bikin ew çi xelat bû û şertên vê xelatê? Xelat ino ew piştî miho xilal fetra doktora de meselen sê sal in. Teb'en mo behsekî çêdike mo bi nîhayê rîsala xwe diqedimîne ew behsê xwe diqedimîne weke kitêbekî. Belê. Mo çi kiriye vê va va sê sala de em gihane kwîdê meselen me çend behs neşirandine, me çend mutemerat em çûne, em me çend meselen wek dibêjî beraet îxtîra qedimandine. Fev ev bi nîhayê hemî tê qeymandin. Meselen tilabê tilabê vê kuliyê meselen Kuliyet Dirasat El Ulya diqedimînin ino me xîlal vê fetrê de ev ev tişt kirine û ev încazat kirine û ev qisim behs em gihane va ehdafa an em negihane va ehdafa. Taban me qedimand ino bi îtîbar ino me xîlal vê sê sala me ev ebhas neşirandina em gihane vê fetrê de û bi nîhayê em kitêba xwe diqedimînin ew rîsala xwe qedimînin. Lecne diqeyimînê bi Taban ew jî profesorê Yapanî ne, sê ne teqrîben. Belê. Sê te qeymandin hel mistewa va va ebhaseyê miqedem meselen digê mistewa caîzê an nagê. Bi nîhaye qererê no meselen em behsê me yê me qedimandî bi navê bi navê min û taban bi îşrafê profesorê vê dê navî Masaharu Sîno. Ev ê caîze bistîne. Caîze wek dibêje Emîd Kulliyet Dirasat el-Ulya û va tilaba taban bi îtîbar eno fî kulliyatê muxtelif hene fe va tilaba cemîînenî hemî meselen caîze standîn û ji va tilaba bi nîhayê yekî digirin û ev yek meselen dibe mumesil ser va tilaba di hefla texerrûcê de û bi nîhayê kelîmekî pêşiya reîsê cam'a didê. Ew teqalîdê wa vê dê no hefla texerruj reîsê camia kilmetekî didê diwecihînê ji tilaba re û divê tilab bi nîhayê reddekî bidin ser vê kilmê. Ev kilme mumesilê tilabê dîrasat ulya, tewan tilabê doktora û tilabê meselen macistêrê teban yabanî ne, ecnebî ne, ji dewletê muxtelîf in yanî. Fe vê dê qerirandin ino ez ez mumesilê wa bim û bi nîhayê min ev kilme da û me min wecihande ji reîsê camia re vê dê reîs camiet Okayama. Gelekî baş e. Hestê te wek xwendevanekî Kurd Rojavayê Kurdistanê ku ev serkeftin bi dest xist li Yaban. Yani ez weke ez dibînim ino kurmancê me kurdê me bi şekil am kwîdê bin dikarin dikarin încazata bikin. Yani weke em gotî te meselen doktor Rodî vê dê maşallah yani tişteka yani ser musteweke musteweke yani ser ser ebhasna dişuxulê yani ne gelek alem mustewaya Yabanê de jî Kêm dişoxilin yanî hek wek dibêjî dibêjin tu çawa e'dayê cisim ser ruqaqat çêkî ruqaqat sexîra. Kurd bi şekil am îmkaniya cem wa hene. Xortê me îmkaniya cem wa hene. De'm ji wa re lazim e. Ne sehl e miho meselen biqedimînê ser minhê ji derve û miho bistînê û bi nîhayê miho bikarê tiştekî bikê bes bin Divê ne mechûdekî şexsî bê, divê mechûdê muessesatî bê. Yanî divê em hemî em em alkariya hev bikin bi heys ino ev xort îmkaniyatê wa derkevin ji derve. Belê. Belê tu behsa doktorekî dike kurd e lê hejmara xwendevanên kurd li Yabanê çiqas heye? Ev e teqrîben wek dibêjî Kurdê Sûrî ewla satîn teqrîben me sual kir kî heye kî nîne. Fe wek dibêjî Doktor Rodî ewel yeke dibêjim yanî heseb melumatê min Doktor Rodî ewel yeke teqrîben biyabanê de doktora distînê pêşiya 10 sala niha hê li Yabanê ye. Û xortekî dî jî kurmanc ew jî bi minhê hatiye ji Kobanê ye. Fe teqrîben wek dibêjî sê xwendevanê kurmanc ji Sûrî li Yabanê ne. Kurmanc hene ji Iraqê ne, kurmanc hene Kurd hene ji Iraqê û Kurd hene Kurdê Tirkiya hene. Bes melumat cem min nîne çend çiqas in yanî bes kurmanc ê Sûrî de sê ne. Baş e. Helbet her kes dizane ku tu Kurd e, ji Rojavayê Kurdistanê ye, hevalên te, mamostên te, gelo nerîna wana li ser Kurdan çi ye? Aha, wallahi vê dê melumatê we bi şekil am ji mentiqa me yanî heta Sûrî û mentiqê dora Sûrî kêm e. Yabanî gelek îhtîmam nîne bi cografya de, zan te ecnebî. Bes weke heyê dimnê cameyê de neşatat hebîn. Ew e em diçûn medresê îbtîdaî û medresê îdadî û senewî em îngilîzî were diştexilîn. Fe îngilîzî de divê yan metlûb bî enno em şerh bikin em ji kû dê hatine. Fe me herdem meselen min min wek dibêjî erdekî teqdîmî em meselen em kurd in adetê me meselen Newrozê, reqsa kurdî, xwarinê me meselen seqafa me fe me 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 ji wan re şerh dikir û gelekî tişteka yanî baş bî ino heta em divegerane vê dê meselen piştî çend heyveka carna bîtaqe ji me re dirê kirin û ser va bîtaqa tiştnê weke me ji wan re şerh kirî. Tiştnê kurmancî, tiştnê yanî wek dibêjî Newroz cem wa jî teqrîben tiştnê nêzîk heye. Fe me dirabitandin hev re biheys ino tu çûyî medrese meselen sed talib hene va talib hemîçek meselen zanin ino tu kurman tu kurdî tu ji vê mentiqê hatî hinek adetê te hene fe fudûl ji wa re çêdibe ino bigerin ino ev çi dewlet e ev çi mentiqe ye çima dikin meselen çi adetê wa hene. Baş e. Di bala te de heye doktor tu veger welat, eger tu vegeriya wê proje û plan çi bin? Wallahi ez dixwazim vegerim yanî ew wila ez hatîm vê yanî muxetat bî ino piştî xwendevanê mubaşeratan xilas bikim vegerim biheys ino ey meselen xibra miho ji vê de standî miho bineqilînê ji ehlê xwe re ji mentiqa xwe re ji Sûrî bi şekil am re yanî. Ev îxtîsas û meselen tiştên hene mumkin e vê dê bielmê bes mo bineqilîne tilab pêtir fayde dibînin. Haliyen weka min dîtî vê dê ino hê hê zû ye ino divê miho xibratê pêtir hebin. Xibratê tedrîsî, xibratê behsî. Feniha inşallah yanî va ev merhela were merhela wek dibêjî miho xwe pêtir bielmînê biheys ino hinga miho Bidê miho karê tişteke kamil bidê. Fe inşallah inşallah ekîd miho bi nîhayê divê miho vegere bi welat, divê miho vegere û arkarî bikê. Heke miho karê yanî sewan bi nahiyê behsî de û bi nahiyê ilmî de yanî. Belê ji bo demên bê çi projeyên te hene di bala te de heye di xwendina xwe ya piştî doktora berdewam bikî? Piştî doktora niha inşallah merheleka diye merhela tedrîsê ye bes tedrîsa bi camia camiet Hiroşîma inşallah û ez behsê nefsê mecalê de bikemilînim ebhasa de û teben vê de sîstem heye sîstemekî nomhû bikarê biqedimînê ser de'm wekî dîjî malî biheysin nomhû bikarê ebhasê xwe bikemilînê. Ew jî biçekî sab e, bes weke tu jî tehediyeka nû ye. Ez dixwazim pêtir bielimim ser yanî. Belê. Gelo rojek heye em bibihîsin ku Doktor Xemgîn Hesen xelata Nobel ya cîhanî di warê xelaya ciz'iyet penceşêrê de wergirtiye? Ev hêvî li rex we heye? Wallahi inşallah yani ez dixwazim bes munafese gelek e vê mecalî de û ne em ho tenê ye. Û wek em gotî te sîstema sîstema yabanî bi şekil am nîzamê wa nîzamê şixulê wa gelekî miho dimînê miho dimînê jê ecêmayî yanî. Fe ez dihawilînim ez yanî Teqlîda wa bikin. Çi musteqbel de heye mho mho nizanê bes yani ekîd mho wek dibêjî tişta mho karî mho bike mho ez dixwazim bikim. Yani tiştena meselen merhela doktora merhelekî kiçik e bes min dît meselen çiqa alem meselen ehlê mho keyfxweş in ji mho re yani ino hinga dibînin yek meselen ji vê mentiqê hatiye karê tiştekî bike keyfxweş dibin. Gelekî keyfa min hat ez bîm vê qalemê yanî meselen heta hinek min re diştexilin ez wan nas nakim bes gelekî keyfxweş bî. Fe ev dafeekî didê min ho min ho pêtir bidê û bidê û bidê. Bi nîhaye çiqasî min ho bidê bes tesîr ser ehlê mentiqa min ho nebê ser ser beledê min ho nebê belkî ti qîmeta wê nebê yanî ti şabaniya ti şabaniya re bidî Bes ti ehlê xwe re nedî ev jî kêmêtî ye ne ji zêdetî ye. Wek kurdekî, ciwanekî kurd serkeftî hûn çi şîreta li xortên ciwan, li keç, jinan yên berê xwe dane koçberiyê? Hûn çi şîreta li wan dikin? Dê ez jî wek tu bêjî ez jî ji xwe me yanî ez hê negihame merheleya ez şîreta bikim bes. Lê tu giyayî astekê serkeftinê. Tu sax bî, tu sax bî. Ez dibînim ino divê em birekizînin ser behsê ilmî. Em gelek mecalat hene, em carna em terkîzê ser dikin, bes behsa ilmî bi mentiqa me de kêm e, gelekî kêm e. Me meşakilê me yê sihî hene, meşakilê me yê hene, meşakil gelek hene, meşakilê telîmî hene. Gelek mişkile hene ti kes nikare wa bihelînê. Ehlê mentiqê zanin. Mişkilê zîraî hene, mişkilê sihî hene. Ev mişkile dixwazin em xibrata ji derve bînin. Bes heta em xibrata ji derve bînin divê em gelekî terkîzê bikin ser tiştinê çawa çawa welatê xwe ava kirine. Meselen weke yabanî tu zanî çiqa çiqa wed'ê se'b ser çûn. Bes di nîhayê karîn welat ava bikin. Divê em em va tişta bielmin an bihewlînin bi nîhayê em ne ji xwe re bikin. Em bihewlînin em bidin welat. Fe ji ber welê ez gelekî dixwazim ino merheleke gelekî nîzîk de ez dikarim vegerim, ez dikarim tiştekî bikim bi bi welat ne li vê dê yanî li vê dê inşallah mû bikarê tiştekî bike û bi nîhayê bes bi nîhayê divê mû bifikirê mû vegerê. Ev jî gelekî tişta muhim e yanî ne ino mû herê bê terîq wek bêjin bi erebî dibêjin bîla terîq reca. Vê herdem nîzîk çiqa nîzîk bê terîqa reca hebê yanî inşallah. Baş e. Em gihan dawiya wextê xwe peyam û gotina Doktor Xemgîn Hesen çi ye? Gelek saet xweş û gelek saet ji bo yerdê FM re. Saet xweş. Gelek spas ji bo te Doktor Gurut bû mêvanê me. Serkeftinê ji bo te û ji bo xwendina te û karê te dixwazim. Jiyanek xweş ji bo te. Gelek spas. Gelek spas. Gelek spas. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bihêvînin we demek xweş mar derbas kirin. Spasiya mêvanê xwe dikim Doktor Xemgîn Hesen ku ji yaban me re bû. Spasiya hevalê xwe dikim li ser kontrol û weşana zindî Lava û Şêrîn. Heta carek din, çarşemek din bimîn bi kêf û xweşî.